êrişa Tirkiyeyê ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê di roja xwe ya 24 de berdewam e. Şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Furatê bi piştevaniya Tirkiye, çekdarên YPG û bombebaranekirina balafir topxaneya Tirkiye berdewam e. Ku di encama wê yekê de dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî, her wiha bi hezaran ji malê xwe derbeder dibin. Lêgorî jêderên xwecahî ku îro Tirkiye wîstgeha ava vexwarinê ya gundê Kefirsefrê li navçeya Cindersê, gundê Metîna ya bi ser navçeya şera ve bombebaran kirin. Her wiha Tirkiye gundê Meskeyê bi ser navçeya Raco topbaran kir. Her wiha her du gundên Ên Heceriyê, Piçok û Mazin ku her du gund ji navenda bajarê Efrînê nîzîk e topbaran kirin. Li heman navçeyê gundê Dêrbelotê û Dêwa jî rastî topbaran û bombebarankirinê hat. Hevdemê wêyekê şerûpevçûn di navbera çekdarên YPG yê bi ser PYD ve û çekdarên Mertala Furatê yê piştevanîkirî jaliyê Tirkiye ve li derdora gundê Dêrbelotê roda. Her wiha riya di navbera Raco navçeya Mobata jî hat topbaran kirin, derbarê ziyanan taniha tu agahî nehatine bi destxistin. Ji bîstê heyvayekê şer li Efrînê dest pê kiriye. Ji wî demî taniha derbederî berev bajarê Efrînê û gundewarên derdora Efrînê dest pê kiriye. û xelk di vê serma zivistanê de ser zimîna sar şev û rojên xwe derbas dikin.